şer dikir. Kesekî ji nav agir, ji nav xwînê, ji nav kuştinê, kesekî têkoşer hatî vê de û ez pê hisiyam çendî ez biçûk im rastî li ber bejna wî û kesên din ê ku li welêt mane, ê ku li ber xwe didin li hember vê faşîzma ku me niha dîmenek ji dîmenê wê dît. Em hemû xemgîn in. Pêr me komkujiya salvegera komkujiya Kobanî bi bîr anî û di eynî rojê de a Til Xezalê bû ew jî sê heb hatin kuştin, bav û kur û kurxalekî wan bi pîkaba xwe de hatin kuştin. Ew jî ji partiya Kurdê vey Sûrî bû. Û wî hawî em komkujiya bi bîr tînin mixabin ji ber destê van faşîstan. Roja şehîdbûna Seed û her pênc hevalê wî, ez piştî wê bi rojekê ez bi xalê xwe ştaxilîm, xalê min Mela Seededdîn Kalkê Seed û bi bavê Seed re. Di dengê wan de girî û qehr û kîn û dibêje çi hest hebû. Yanî nema zan xalê min ewqas însanekî jîr, mela, xwenda ji ewa xwe derketibû, ji çermê xwe derketibû. Digot can dost, ev ne însan in, kûçik in, har bûne û bi vî bajarî ketine. Eyn bi vê gotinê got, kûçikê har in, ne însan in, ne kurd in, ne be'sî in, ne tiştek in, kûçikê har in ketine nav vî bajarî. Bi rastî jî van kiryara kesek nake, ji bilî faşistan, ji bilî kesên.